Ew çîçka. Ez Ehmed Mikaîl Qadir im. Qeza Berdereş im. Gundê Elîşan im a. Emrê min 12 sal bî min gel babê xwe şol dikir, me birinc dikir. Enoka emrê min 65 sal a berdewam em şolê birincî dikeyn. Em avî dê berdeyne ser erdê, erdî dê ribsînîn. Wextê me erd ribsan, me xilas kir dê dest dûrîxey keyn. Wextê me dûrîxe kir, xilas kir me dûrîxe kir xir dê naylon ken, çavkê wî dê naylon ken. Wextê me naylon ken dê raşêr keyn. Dê raşêr keyn, wextê me raşêr kir xir dê tov keyn. Wextê me tov kir dê avê berdeyne ser sê roja dê dêm keyn. Dê dêm keyn carekî dî dê avê berdeyne serî û Xilas me destê wî lê berda me xilas kir. Girtin kes kes birinc li me wel nedigirtin ew felahêt me birinc kirin çend birinc kirin êk nebî birinc lê wel girît hema yani tenê wî çile çû xemse 19000 çû yani heqê felahî dernedîna felah xir xesar bûn heqê kîmyawî derneyna heqê panzîn û gaz û heqê kehrebî derneyna Felah Demir bû. Salekî hişk e û kêm baran e. Erê bi Xwedê kêm baran e. Rastî ez bi birayê xwe bêjim kêm baran e. Kêm baran e ev sala berî çend sala yanî ev awe bû yanî me gelektir birinc ber dikir. Gelektir avî dibû. Av gelektir xweş dibû. Bes ev sala çend em avê berdeyne ser her hişka yani em avî lê digirîn her hişka û yani têr av nabît. Ane ku avê me her wîkê ke yani berhemê avê û û ribarê avê nik me ser erde. Avê wê baş e bes erdê hişka ev sale kêm baran bû. Wekî felahekî daxwaz dikin daxwaz dikin li hikûmetê teaweniya me biket da em birinc gelektir berhem bînîn birincê kurdî birincekî gelek xweş e yanî me cemaetekî dê mefayê lê bînît mefayekî baş lê dibînît bes eger hikûmet teaweniyê me biket em dişên dişên zêdetir berhem bînîn zêdetir em biçînîn. Zêdetir em şûn lê bikeyn û berhemekî zor lê bidînîn. Alim alemekî ji menfîetê dê li birincî bînît û dê li me bînît û bes hikûmet çi teaweniyê me nake, çi cara teaweniyê me nekiriye û naketîş. Eger teaweniyê me biket berhemê birincê em dişên gelektir berhem bînîn.